مالپەرە پاسنیوز راگهاند ku rewşa danûstandinan di navbera Partiya Yekîtiya Demokrat (PYD) û rejîma Esed de piştî vegera şanda Encûmena Sûriya Demokrat jê şema paytextê re ku tu destkeftin bi destxwe neanîn xirabtir dibe. Malpera Pasniyûz got ku rejîma Esed bi hevdîtina dawî de bi şanda PYD re ku lê şama paytexta Sûriye hatibû lêdarxistin, avakirina komîtên hevbeş di navbera her du aliyan de da ku danûstandinan berdewam bikin red kirin û ew yeke bû sedema rewşeke xirab. Ku PYD bi dehan ji ber pijêrên xwe ji bo hilbijartina rêveberiya herîmî li bajarê Qamış lê tomar kirine ku wê dê meha Eylûla bê de were kirin ji aliyê rejîma Sûriye ve hatine girtin. Herwiha heman jê derê daxuyakirin ku şanda Encûmena Sûriya Demokrat tenazûlat ji rejîmê re pêşkêş kirin û hemû projeyên Kurdî ji federalî ta gihiştin wê yekê ku navê Kurdî ji projeyên xwe derxistin. Lê tevî wê yekê rejîma Esed helwesta xwe neguhart. Jê derneserbê rêveberiya PYD ve eşkere kir ku federalî ew e daxwaza stratîjî ye. Nayê ragihandin ji aliyekî tenê ve bê ku welatên gerentor nerîniyê li ser bide. Ji beriya demekî jî Partiya Demokrat PYD û partiyên bi ser ve civînek bi sponseriya Amerîka li bajarokê Ên Îsar li bakurê parêzgeha Reqay ji ber sîstemeke nû ji rêveberiya xweseriya PYD li gor rêveberiya herîmî ya ku rejîma Esed pêşkêş dike lêdarxistin.